berçem tev çand û hunera Cemîlhora ya Helebê. Em vê êrîş û pêlana ku li Parîsê hatiye çêkirin lenet û şermezar dikin. Em jî weke hunermendên Helebê soz didin hemû şehîdên azadiyê. Em ê tekoşîna xwe her bilind û berdewam bikin. Îro bi destê dewletên desthilitdar ev pêlanên qirêj tên çêkirin. Em dikarin bibêjin ku ev êrîş li ser esasa tunekirina xebatkarên Kurd in. Ji bo navê jî ji bo vîn û îradeya xebatkarên me zeîf bixin êrîşa xwe pêk anîne. Her sê şehîdên me yên nemir di bajara Parîsê de berxwedaniyeke bê hempa meşandin. Karê çand û hunerê dikirin. Ji bo vê jî biriya mîtên dewleta Tirk êrîş kirin. Ji ber çand neynika civakan e. Dewleta Tirk baş dizane ku fikir û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan di tevayî cîhanê de hatiye belavkirin. Ji bona vê jî hunermendên me yên Kurd ji xwe re hedef digire. Hemî dewlet hêza xwe li ser pîr, kal, ciwan û jin û li ser navendên çand û hunerê dikin. Banga me ji gelê welatparêz re ku çanda xwe biparêzin. Dijmin Dijmin dema ku civakê bihelîne di destpêkê de êrîşî çand û ziman dike. Êrîşa ku dewlet dike ne ya yekemîn e. Yek ji wan êrîşan mîna jinên xwedawend in. Sê hevalên me yên şehîd ketine di bajara Parîsê de sala 2013 an de. Heval Sare, Heval Fîdan, Heval Leyle em li hember ema li hember dewletan bersivên herî mezin hatine dayîn. Komkujiya ku çê çê kirine ne ya yekemîn e. Ku dewlet li serê Kurda dike. Ema wê hêza gelê Kurd her bilind bibe di dawiyê de serkeftin ya me ye.